تکیه بدی به این دیواره ما بریم رد شیم. Messi li Îranê ye. Derket ku stêrka cîhanî yê futbolê Lionel Messi kesekî tam wekî xwe li Asya jî heye. Welatiyê Îranî Reza Paresteş gelek dişibe stêrka tîma Barcelona Messi. Paresteş welatiyê Îranê ye xelkê Tehranê û di jiyê 25 saliyê de xwendkarê endazyariyê ye li Tehran. Reza Paresteş dibêje dema ew li Îranê di cade û bazaran de derbas dibe gelek tên û wêneyan li gel wî digirin. Bilindahiya Paresteş temam bi qasî ya Messi ye lê pîçekê senga wî zêdetir e. Wî heta niha peywendî bi Messi re nekiriye. Lê ew di wê bawerê de ye ku Messi dema wî bibîne dê zane ku heval Cem yan jî cêwiyê wî li Îranê heye. توپش هم بده. بگیر بگیر توپو. نه تو شیشتایی. فولم.